Serokê AK Partiye Diyarbekir, Muhammed Şerif Aydın, bang li Federasyona Futbola ya Tirkiyeyê kir ku fînala Kupaya Süper a Tirkiyeyê li yarîgeha Diyarbekir were lîstin. Dîroka fînala ku dê navbera Fenerbahçe Galatasaray'da were lîstin hîn nehatiye diyarkirin. û Serokê AK Partiyê Diyarbekir jî dibêje fînalên wisa girîng li Diyarbekirê hatine lîstin. Ama li Diyarbekir ew 33,000 kapasite em bawerin jî dinê û Diyarbekir kariye ji bin vî barî derbikeve. û her wiha bang li saziyên sivîlên Diyarbekir jî tê kirin ku piştgiriya vê bangewaziyê bikin ji ber ku ev yek berjewendiya hevpar a bajêr e û derveyî siyasetê ye. Yani em duê hêviyê de ne STK'ya me jî hiç olmazsa xwe tê xirina vî işî. Yani ebeya ne tişkî siyasiye, ebeya ne tişkî ser siyasetê ku me bikaribe bide meşandin. Ebeya ji bo Diyarbekir umûme. Çiqa insanê li Diyarbekir hebin, çaxa ev Süper Kupa maçî li Diyarbekir bê lîstin, jê faydayê bibînin. Ji bo geleceğe Diyarbekir pir fayda bibînin. Ji ber wê em dixwazin çiqa STK, baro, insaniye me, iş dünyası, evana giş birastî çağa destekê bimedin em behevre evê mücadeleye bidin meşandin, ez bawerim em ê karibin jî. Şîrovekarên werzîşê jî balê dikeşin ku kapasîteya yarîgeha Diyarbekir 33,000 e û eger biryar were dayîn ku fînala Kupaya Süper a Tirkiyeyê li yarîgeha Diyarbekir were lîstin, ev yek dê bo danasîna Diyarbekir sûdeke mezin derbixe holê ji ber ku rikeberiya navbera Fenerbahçe Galatasaray'da hem dîrokî ye û hem jî tiqada navneteweyî de bi navûdeng e. Derbiya Galatasaray Fenerbahçe yani em bêjin derbiya cîhanê ye, pêşbirkî girîng e. Nava hevdû tîma da jî reqebetekî pir mezin heye. Ew pêşbirkî Diyarbekir bê lêstinê ihtimal heye bê lêstinê û ji bo Diyarbekir ji bo herêmê pir baş bibe. Ku vê pêşbirka Galatasaray Fenerbahçe li bê lêstinê ew ji bo aboriya Diyarbekir ji bo nasname Diyarbekir û ji bo pêşoraja werzîşa Diyarbekir ew pir baş be fikra min. Yarîgeha Diyarbekirê li gorî standardên navneteweyî yên UEFA'yê hatiye çekirin. Ji ber vê yekê jî rayedarên Diyarbekir dibêjin yarîgeha Diyarbekir bi hêsanî dikare mazûvaniya Kupaya Süper ya navbera Fenerbahçe û Galatasarayê de bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.